Ser inu dîroka me her xwe dubare dike. Her kes tê êş û elem û nenaskirina xwe zêdetir dike. Kesekî ku xwedî îrade ku xwedî li xwe derkeve kêm bûye. Ji qirêjê, ji lewtandinê, ji xirabiyê, ji tişta heyî li derdora me kom dibe, em nikarin xwe jê xilas bikin. Yanî merhela merhela yanî kesekî xitiyara kevne temsîla dîrokê dike, em dixwazin wê dîrokê nû bikin. Ema hê hêviyê me hene ku em va tişta ava bikin. Ji ber em li hêviya ku kesekî were guhertinekê çêbike. Ew guhertin jî bi avakirinê ya, bi mêjiya derdora xwe her kesî min ho nas bike, heta ku min ho xwe ava bike. Fikra mijara wê nake kûr û dûr e. Yanî dixwaze taybet mirov yanî însan xwe ava bike. Zarokê te jî. Lê her tim birçî ye. Û dê nava de marê de.